Gundê Bîrkinêsê ji xwe navê gund em birî gişî bêjin navê gund di rîwayet hene. Rîwayetek jê dibêje انه بير يك يعني بتركية كنيس انه كنيساك انه الكنيسة الواحدة يعني انه دبي كنيساك دبن قردية. روايتا din انه دبي ملككي آشوري ji berê ji kev dilvir bû gund ser navî hatî navî Bîrkinês bû. Mewqeyê gund ji xwe dikeve rojavayê Dirbêsiyê bi 16 kîlometr li derdora wî gundê li rojhilatê wî gundê Melekê li Quble gundê Xemre em jê dibên Qeyrewan û li rojavayê gundê Ailiyê û li çiyayê wî sînorê Tirkiyê ji xwe gund dûrî sînorê Tirkî dikeve bi 2 kîlometr 3 kîlometre. Gund ji xwe wek tê marûf gund gundê Azîzayê ê mala Oskanê. Muxtarê gund ji xwe berê rehmetiyê Hecemînê Mûsa bû û piştî wî jî rehmetiyê Cemîl Cemîlê Hecemînê Mûsa bû. Gund yanî li dor 200 malî 220 malî tê de ye. Teqrîba 900 kesî ye. Taban ev wezayê tebîî berî ehdasa. Niha dor 100 malî tê dimayê dikaribê jî yanî li dor 400 kesî tê dimayê. Xwediyê şahda ji xwe çar diktor tê de ne muhamî 8 ê hendesat taban hendesat zîraa û petrokîmya wan 10 stas muderris dor 15 ne. Ji xwe ev gund jî wek Arşefê Oskan ew jî ji vî gundî bû navî ji xwe Îbrahîm Oskan bû. An mesaheta gund û erdê wê tev dê dor 19 heya 20 hezar dolim erdê. Girê Bîrkinêsê ji xwe girekî mezin e, bilind e jî. Dor ji 30 metrî heya 40 metrî yê mesaheta wî 60 dolim e. Û ji xwe dikeve li li rojavayê rojavayê gund jî dikeve wek çiyayekî em jê dibêjin kepezê kîka ew jî wek çiyayekî ne gelekî bilind e yani dor 60 70 metrî yê. Ew wek di vîdeo dixuya dibe û li pêşiya gund jî ji xwe gundikekî çûk heye ew jî dor 20 malayê ew jî tabiê gund e ew jî Bîrkinêsê yanî.